Niha jî ez berê xwe dime cem nûçegihanê Arkê Dara Ebdo da ku bêhtir zanyariya bidê me derbarê armanckirina gundewarê Zirganê ji aliyê grûpên çekdar yên bê ser Tirkiye ve. Kak Dara dem baş. Eger tu bêhtir rûneheyî bixê ser pêşveçûnan de ew şer û pevçûn ango şer û pevçûnê bi çek û armanckirina gundewarê Zirganê ji ber çi tê kirin, armanc jî çi ye? Belê spas Zinar. Gelek spas. Ji xwe destpêkê ev yanî ev şerê hanê dest pê kir ewaya topbarankirin bû tenê ji alîkî tenê grûpên çekdar yên Tirkiyê ve ji ewilya êvarî saet heştê êvarî heta heta duwazdê nîvê şevê jî berdewam kir jê wê ve hate rawestandin heya vê gavê jî hatiye rawestandin. Lê em nizanin belkî dîsa bi şev dîsa jî teqîn çêbibin û yanî qesifkirin dîsa berdewam bikin. Lê tişta taybet a ku duh bi şev çêbû ew bû yanî ji grûpên çekdar yên ser Tirkiyê ve Ji Enêgil Hewa berdidan, her wiha ji Umeşba berdidan, wekî din hêza Tirkî ji hê ji sînor ji sînorê xwe ji aliyê ji hundirê Tirkiyê dî wê jî bi topa berdidan. Yanî ji hundirê Tirkiyê top hatin berdan. Bêhtirîn li Baş e, Kurd dare, ketin, bêhtirîn dare beriya çend Belê. rojan jî ev şer û pevçûn çêbûn, gotin ku xelk ji Zirganê derbider dibe. Rewşa derbideriyê ça ye? Ew gelo rast e derbider dibin? Jimara we çiqas ye ku derbider bûne û berê xwe didine ku derê? Zinar yanî derbider ya van xelkên Zirganê bi xwe bêhtirîn yanî li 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 rojava rojavayê Zirganê xelk derketin her wiha ji başûrê wê jî derketin. Yanî dihatin aliyê rojhilatî wê yan ji Zirganê derketin. Wexta ku şer tê rawestandin di otomobîlê xwe diman li çola diman, wexta şer dihat rawestan dîsa vedigeriyan malê xwe. Yanî ne wê bi rengê derbideriya ku herin Hesekê yan Til Temirê yan gundên din. Yanî vî rengî bû heta ku şer Dengê topa dihate rawestandin dîsa vedigeriyan malên xwe. Wekî yanî ti top ti di hundirê ê Zirganê wek bajarok neket li derdorê wî bêhtirîn şeva çû bêhtirîn li başûrê wê li gundê Dada Evdal li gundê Mala Bûbê li başûrî Zirganê Baş e, ziyan nêzî çi bûn du dara ziyan? kîlometr ya kêmtirîn e. Ziyanê Belê. wê bomba topbarankirinê çi bûn? Ziyanên madî, canî? Yanî bêhtirîn zinar ew davêjin cihên leşkerî, cihên leşkerî ku li wê derê hebin ê ku girêdayî bin Qesedê be, lê derbe heta anha belkî xanîn xera bûn, bandora wê hebû, lê heta anha ziranê zirarên canî heta anha nehatiye diyarkirin, ji xwe ev şerê hanê ew şerê berî sê çar roja jî. Belê. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.